Ez ê îro ji we re behsa destaneke gelekî navdar bikim. Destana Dewrêşê Evdî û Edûla Milan. Yanî her dengbêjekî bi rengekê ew destan gotiye, lê dengbêjê ji Kobanê Baqî Xido ew destan yanî bi saetan stiraye û gelek dengbêjan jî Baqî Xido weke jêder birine. Dewrêşê Evdî ez vê ji we re bêjim di sedsala heyjdan de li herêma Wêran Şerê li bakurê Kurdistanê ew destan çêbûye, ew bûyer çêbûye, destaneke gelekî bi nav û deng e. Evîna Dewrêşê Evdî û Edûlê ye. Ew evîneke gelekî balkêş û gelekî trajedîk e. Dewrêş lehengekî Êzîdî bû, aşiqê keça Mîrê Milan Edûlê dibe. Û evîna Dewrêşê Evdî û Edûlê jî di nava Kurdan idî bû destaneke gelekî navdar. Em ê îro bi dengê Efrîniyan li Dewrêşê Evdî guhdarî bikin. Dengê Abdurrahman û Selaha. Ew her du ciwanên dengxweş bi rengê dengbêj bavê Selah, rehmetî bavê Selah strana Edûlê Dewrêşê Evdî dibêjin. Çûne gundekî, gundê Maratê ye. Civateke xweş gerandine. Çûne cem camêrekî, rûspiyekî wî gundî, navê wî Behcetê Terzî ye. Bi hev re sohbet dikin. Behcet di ber wê kilamê re yanî di ber wê destanê re bîranînên xwe yên xweşî tîne bîra xwe. Dibêje, Em naxwazin kultura me wenda bibe, nifş wê kulturê bide nifşekî din. Kamera Rûdawê li wê derê bû. Dîmenên taybet ji wî cihê Efrînê ji Meratê ji we re pêşkêş dikin. Kela kevriya xava kendala bila ez nebama keça paça vegaw ne qeraray. Zemanê berê ser vo destorno û vo ûtiyêno evi tirosî kevin û vo misirî di baqirî him dîndor liqiye tê de û him jî rêncber liqiye, cotkar liqiye û rû diniştin ser kilamo belkî dengbêj pir dihatin diçûn yek jê Ebdê Nozo bû. Bêr digotin Ebdê Şare. Bi sêr û sê şev wext bi kilamê re derbas dikirin û paşê nedihat. Min Ebdê Nozo rehmetî dî şare bû. Niha jî va firqê jîn ku dê jê razî bin wa tiştî ser niva yekê tekrar kin ecellebîş kin ji va miletî re zanibin irf edetet me çi ne em ketine çi wextî çiqas sal di va îşî derbas bîne ecellebîş bin çêtir e lenî xêr e cîlî nakayî nigîştî negîştin bo meselê bes mila zanibin. Bav kalid xwe di çi wext derbas kirin bi xwe re û çi zeman derbas kirin emanetik hebî, sîqetik hebî û xudan qewl û qirar bûn şorid xwe xwedî lê derdiketin. Eferim birazim eferim. Sağ bê. Em êrû li Moratê ne. Moratê jî bi ovê xwe, bi çemî xwe, bi hişînayê xwe gundikî zêde zêde şên e û malbat tê de pir in. Xwedê giştka bêlin, înan bikin ferq di leqê malbatkê de tune. Em bi hevdin re giştik bira ne û dost in û meriyê hevdin e giştik. Yanî em înşallah em gif hêdê jî li hev dibikin. Wîn hatin ser çava re, ser seriya re, wîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Înşallah ji heva jî ji we re bi zikrak bê, ji xwe re bi doz û rê kin. Lê anê xweşiya min xwe bernedabin kunê evdê şerqî min bigota delal were mala min ji delê re avêtin erdê sê karên xezala yek sevê xatirî delê didîştî xatirî a giran û hevala. Ez li kêleka delê rûniştim min kêlekê xwe da kêleka tengalê xwe da tengala. Ez bi delê re ketim meraqê dila destê delê ketin taqim û sîng û berê min keçikê nav beniyê mirik û mircana heqîqan û kêrvana ez bi delê re ketim meraqê dila ne gale gala heylo lo heylo lo heylo. Bavî Selah bi nemir Eltico min xwest evê kilamne gelek vegînim Yusubî Şer. Heyne çûçik bîm, ez deh salî bîm min ji sivê strana hez dikir. Ez diçûm ber pêz min distira û min dixwest ez tembîrê xim noka ez tembîrê dixim ez kumê cîn dame. Min xwest evê strana vegînim. Em dixwazin tiştinî kevnar bi strana û dera Em hînin bîrê xwe. Bi xwe ez di firqê re qisê da me. Ev firqa jî 35 sala da heye. Ya ez jî teqrîben bî sê sal ne ez vê firqê da me. Em tim tiştî turasî xwe û Efrîn em pê tînin bîrê xwe. Em dixwazin miletî me vê tiştî ji bîr neke û hindo nebe vê tişta turasî me. Lay la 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 lay la lay la Çi xweş dibêjin.